Remziye Mihemed Berdevka Kongra Star, Em îro li Kongrê Çaremîn yê Tevgera Civaka Demokratîk hazir in ku li di bin slogana çanda xwe, çanda demokratîk bi pêşxistina siyasiyên demokratîk tê avakirin. Rastî jî kongrekî pir girîng e ku hemû saziyên civaka sivîl her wiha saziyên di nav civakî de bi xwe xebatê dikin. Îro xebatê xwe dinirxînin. Wekî destpêk him di axaftin him di perspektîfê Rêber Apo de her wiha raporê ku hatê xwendin diyar dibe ku xebatekî gelekî muhim di nav civakê tê meşandin ku hemî saziyên civaka sivîl hatine birêxistin. Her kesek di nav civakê dikaribe di nav saziyê xwe de xwe birêxistin bike, xwe pêş bixîne him jî bibe dengê civakê ku karibe civakekî rast birêve bibe, civakekî pêşketî birêve bibe. Ji bona wê em vî kongrê çaremîn li di şexsê şehîdên berxwedana Hesekê hemî şehîdên tekoşînê bi bîr tînin û li wan pîroz dikin. Rastî jî wê bibe him jî bi hêviya ku bibe xebatek û biryarên pir giring û biryarên ku bibin bersiva civakê bên standin di dawiya kongrê de. Di wextekî de kongrê çaremînê civaka demokratîk li dar dikeve ku em di nav alozîkî û şerekî pir em bêjin giran derbas dibin ku êrîşekî li ser bajarê Hesekê bi taybet hepsa Xwêran hat meşandin bi lehengî û qehremanên ku bûn giyanê xwe kirin qurban ji bona parastina him herêmên Em bêjin Rojava û Bakurrojhilatê Sûriyê him jî gelek qurbanî hatin danîn. Miqabilî wê jî gelên ku bûn bersiv ji bona parastina xaka xwe ku li kêleka şervanê xwe mil bi mil parastina herêma xwe, parastina Hesekê bi taybet tevahî herêm û bajarên Bakurrojhilatê Sûrî tên parastin. Ev dibe bersivek ji bo tevahî dijminê me. Leyla Îbrahîm, Hevseroka Mela Êzîdî li Herêma Cezîrê, Destpêkê ez vê kongreya çaremînê li hemû miletî pîroz dikim. Her wiha li civaka tevgera civaka demokratî ez pîroz dikim. Her wiha li hemû miletî pîroz dikim. Hêvî me karê wanî bê hên xurtir bê. Serkeftinê ji hemû çikar dixwazim. Em jî wek Mela Êzîdî ye wek saziyeke tevlî vê vê tevgerê ne yanî. Em kêfxweş in ku ev serkeftî derbas bê. Bi rastî jî îro ji me tev de tê xwestin em heme pêkhatiyê em bêjin li vir. Em dest bi dest alîkariya hev bidin, dest bidin hev. Ji ber ku bi rastî jî dijmin hewîr dorê me ye, dijminê me dijwar e jî. Nahêlê ku kesek ji me meselen bêjin rehetiyê bistînê. Tazbaşa Mekteba Jin Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem Bakur Rojhilatê Sûriyê Îro Kongreyê Tevgera Civaka Demokratîk yê çaremîn e. Destpêkê em vi kongre şehîdê me yê 121 yê mijara hefsa Sîna El Hesekê em li wa pîroz dikin. Bi rastî êşek e. Em hergav Vê êşê em ji dewleta dakirker a faşîst a Tirk em dibînin. Ji ber ku em hê bi dagirkeriya dewleta Tirk da derneketine. Ji ber wê êkê êrîşê me menatiqê me tên êrîşkirin. Hê Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê di bin dagirkeriyê de ye. Em tu cara jî ji bîr nakin. Ji ber şoreşa û em tê de ne. Em jî wek Tevgera Civaka Demokratîk, wek min niha got, em dikin diyarî ji bo şehîdê şoreşa azadiyê, şoreşa şoreşa jinê em dikin diyarî. Ev kongirê di vê merhelê de, di va ewê de hati kirin, ew jî namege ji dijmin re ne, ino em wek tevger, wek civat em natirsin, em kar û xebatê xwe didin meşandin û em ê dijî dagirkeriya bisekinin heta em serkeftinê serkeftinê dest bixin. Ji ber ku em tu cara natirsin û tu care jî em ji dijmin natirsin.